هێزن ئەولەکاریە هوندورین di derbarê êrîşa ku li ser nexweşxaneya Xalid Fecr hatiye kirin hinek dîmen parvekiribûn. Herî dawî jî nêzî 4 caran hatiye armanjgirtin û di encamê de jî nexweşxane ji xizmetê derket. Hêzên ewlekariyê ragihand ku çeteyên hikûmeta demkî du caran nexweşxaneya Xalid Fecr topbaran kiriye. Hêzên ewlekariyê destnîşan kir ku hedefgirtina nexweşxaneyên sûcekî dij mirovahiyê yew got tîmên tenduristiyê li nexweşxaneyê kêmin li gel wê jî gelek birîndarên sivîl ji ber êrîşan hene ji ber êrîşên wêraniyekî mezin li nexweşxaneyê hatiye kirin û gelek birîndar û nexweş çêbûne. Nûçekhana me jî dazanîn ku ji ber êrîşan wêranî û nebûna sotemeniyê nexweşxane ji xizmetê derket. دیمن ایریشین سر نخوشخانه خالد فجر